Dinya alem bila giştî zanibe. Em bi zorê sîlahê, bi zorê teyara em ji malê me xêrê neheq derxistin. Ji wê vistanê, wê sermê em derxistin. 5 sal in em li vê derê li çadiran e. Hîn nîzama Sûriyê li vê derê rêka Helebê li me jî girê dide. Belkî îdara zetiyê me re hore dikir. Niha rêk li me girê dane. Wela ne firne ne nan, ne derman, ne vê sermê de niha ne neylûnîk ji me re dişandin hew jî qut kirin. Mazot niha hew jî qut kirine. Binirin milet gi vê derê teze gi qiçik vê ortinan e, serma rê bifirin. Wela neylûn gerek in e, ne yope, ne çîmento, ne tiştek rêk li me qut kirine. Tir îstîxbaratê Tirka bi wan re dixwaze ew bike em vê şehbayê jî vala bikin. Em Şehbayê vala nakin. Eger çi were serî me em vala nakin. Ne vê hîsara ne vê çi em axê bixwin, em çilî darê bixwin, em em vala nakin vê derna. Çima em li ber devê Efrîna xwe ne? Em ban em ji bo Efrîna xwe em li ber devê Efrînê sekinîne. Tiştî ku ekonim bibêm li ser vê astengiyê ku em dikişînin, hevbî 5 sal in e hemû astengiyê em dikişînin. Niha jî di vê demê de me paşiyê de vê rêkê ser me hatî girtin. Mazût nagînê me. Gaz tune, derman tune. Qiçikê me nexweş dibin ji vê sermê û derman nagînê me. Yani stengê ku em dikişînin pir zor e, pir zor e. Lê li kêlek wê jî em berxwedaniyê xwe dikin û ê em dixwazin ji mafê ji munazemet însanî de ina hew jî yani dem bikin ji bo vê miletî ji bo vê miletî zor û zehmetiyê dikişînê ina rê ve bibe ji me re vê hacetê milet pêgîninê û wek dibe em kêlek Miletî xwe em giştî bi hev re li vê derê û êstangî jî em ê tehmûl bikin, em ê derbas bikin. Lê li kêlek wê jî hev tişta jî temînê hacetê milet jî gerek e. Îro em penaberê Efrînê em hatine Şehbe. Ji ber zor zehmetê dijmin aniye ser me êriş me kiriye. Me ji bo zaroka ji bo Em xera nebin em hatin vê derê jî hat me vê derê xwe tenzîm kir ji ber ku em hebîna xwe bikin û em berxwedaniya xwe vê derê ji bo Efrînê vegera Efrînê lê heman ji vê derê zor û zehmetî mezin heye dewletên ketin Sûriyê ji bo çareseriya Sûriyê bikine wek Rûsya wek Îranê Wek dewletê Sûriyê û Tirkiyê bi hevdara întîfaq dikin li ser penaberê Efrînê. Hir û gelê Efrînê gelê Kurd e, gelê Kurd ne ji bo vî alemê xeysetsiz e.